Rastî ev roj ba Efrînê ba hemû Kurdan jî rojek gelek bi êş bû û rojek ilo binpêkirina dijî mirovahiyê dervayî exlaqê û dervayî hemû tiştî komkujî hatin kirin bi rastî. Dixwast eger derfetê bidin min ez hin komkujiya bîr bînim, komkujiyê ku ji bîstî mehê ji bo belgekirî ne. Belgekirî ne ji bo ku xelk tenê zanibe tenê ez ê nava bêjim. Bi rastî bîstî yekê bîstî yekan dema êriş dest pê kiriye komkujiya Tirindê dest pê kir. Komkujiya Cilbirê 21, 22 komkujiya Dêrmişmişê, komkujiya Hemamê 23, dîsa 23 mehê dîsa komkujiya gundê Maseka, komkujiya Mabeta, komkujiya Gopele 27 yekan, ew jî malbateke Ereb, malbata Kino hemû gişt hatin kuştin penaber bûn mixabin. Komkujiya Tirindê ya dudiyê 31 yekan, komkujiya Meslex ev nêzî Efrînê bû nehî duyan, komkujiya Basûtê ev nazdehî duyan, komkujiya gundê Sêwiya bîstî duyan, komkujiya Yalanqosê li Cindirêsê bîst heftî duyan, komkujiya gundê Mîrka bîst heştî duyan, komkujiya gundê Qeredepe pêncî siyan, komkujiya gundê Berbenê dehî siyan, komkujiya Kevrê Bûkê jî re dibêjin ew jî li Reco yazdehî siyan, komkujiya avahiya Hekîm ew jî li bajarê Efrînê bajar de çardehî siyan, komkujiya Kurzêla Cûmê pazdehî siyan, komkujiya Taxa Mehmûdiyê şazdehî siyan ku ev komkujiya herî bi êş bû gelek zarok û jin tê de mirin bêtirî 20 kesan bûn qurbanî û her wiha dîsa di bajarê Efrîn de komkujiya malbatek ji Behdîna ew jî şazdehî siya bû. Ev komkujiyên wilo berbiçav ku di Efrînê de hatin kirin digel wê jî li gor amarên dest me de ku saziyên mafê mirovan ku ser xebitîne 498 kes bûn qurbanî di heyama vê şerê de, şerê ku 21 a 2018 heya hejdehî sisiyan 2018. Zaten piştî 18 di 18 de bajarê Efrînê ket bin dagirkeriyê lê piştî wê hin berxwedanî hebû çend roj din jî dewam kir. 400 me got 98 sivîl hatin kuştin. Ji wan 82 jî di bin îşkenceyê de hatin kuştin. Di wê demê de dema gund dihatin dagirkirin hin kes bi rastî rastî îşkenceyê dihatin ser destê komên çekdar ew jî carna dihatin kuştin, dihatin îşkencekirin, dihatin girtin. 696 birîndar bûn ew jî di bombebarana dewleta Tirk de. Ji nav wan 303 zarok bûn, 218 jî jê jin bûn. Dewleta Tirk hemû tişt armanc dikir, hemû avahî, hemû sazî ji nav de jî dibistan bûn ku me ji wê demê de hinek agahî û hinek amar kom kirin. 64 dibistan ew jî hatin rûxandin, rastî bombebaranê hatin.